Di tariya şeva reş de min dî xweya bû. Carek nîrî dûr keniya dîsa winda bû. Berfa zivistanê dorpêç kiriye çaraliyê welêt. Hêviya biharê mirov bi jiyanê ve girê dide. Ev jîngeha bedew bi şînbûna gul û beybûna wê xweş bibe. Lê zivistan jî me ber bi xwe ve dikişîne û dibe çiyayên dûr. Sekinî bû forsa berê dest bi kêle kir. Tu dibî dikişand şapqe serî kalbûn hêle kir. Sekinî bû. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja gera me li dû xwarinê berdewam dike. Em li Wanê ne li navçeya Payîza Wan e li vê derê zivistan e sar e lê belê em li dû bêneyê xweş digerin. Ji ber wî yekî em ê derbasî gundekî bibin û her wiha Em ê li wê derê xwarinekî xweş kevnar ji we re çêkin. De ka werin em tev bi hev re bibînin em ê îro çi xwarinê bînin ser ekranê we em tev bi hev re temaşe bikin. Di çarçoveya gera xwe yê Wanê de me xwest em we bibin navçeya Payîzava. Li vê warê tu hem dikarî berhemên dîrokî bibînî hem jî xwezaya wê ji xwe re bikî rawestgeh. Zozanên wê gelek dengxweşa afirandiye. Her wiha ji hezarê sala heta îro gelek kevneşopî û çand jî bi xwe re aniye. Xwarin jî yek ji van kevneşopiyên vê erdnîgariyê ye. Belê me got em hatin navçeya Payîzavayê, em li gundê Êremêrê ne. Li vê dirê em bûne mêvanê malbatekî wê ji me re xwarinekî hem navdar hem kevnarewê çêkin. Çi ye ew xwarin? Xwarina helîse ye. Em ji ber wê yekê em hatine li ber tenûrekê em sekinîne. Ji ber ku ev xwarin di tenûrê de tê çêkirin û xwarinekî zehmet e. Ji êvar de dest pê dike heta sibê berdewam dike çêkirina wî. Niha dayika Henîfe li cem me ye. Di vê bernameyê de ew ê ji me re bibe alîkar û her wiha ji bo ku helîse çawa tê çêkirin û çawa em ê bi hazir bikin bêxine tenûrê van temama wê nîşanê me bide em spas dikin di serî de ji bo we me qebûl kir. Wek me got helîse xwarinekî zehmet e. Niha jî ji xwe em ê nîşanê temaşevanê xwe bidin hem çêkirina wî û hem xistina wî yê tenûrê. Em dibêjin niha em zêde wextê temaşevanê xwe negirin em dest pê bikin em helîsê çêkin. Erê em ê ber dest pê bikin. Baş e. Temaşevanên hêja em dest pê dikin em ê helîsa xwe çêkin. Me xwest ev car em xwarinê li gundekî çêkin. Ji ber ku li gunda çêkirina ev xwarinên kevnar hê jî berdewam e. Em jî hatin gundê Êremêr da ku xwarinek navdar û kevnar bînin ser ekranên we. Belê wekî ku me anî ziman em hatine vê gundê ku em ji we re helîse çêkin. Lê belê helîse xwarinekî zehmet e. Yanî demek dirêj dipije ji ber wî yekî em jî rojek beriyê de em hatin ku em hem çêkirina wî nîşanê we bidin û hem jî çawa tê çêkirin em tevî serî heta binî nîşanê we bidin. Dayika Henîfe wê ji me re behsa çêkirina helîsê bike. Malzemeyê xwe me danîne ber xwe. Yek bi yek em ê bijmêrin. Lê belê destpêkê ez dixwazim vê pirs bikim. Helîse ez bîm xwarinekî kevn e li vê herêmê ne? Weleyê bav kalê me de evê helîsê em çê dikir. Yanî zemanê berê jî me çê dikir. Zemanê berê jî me çê dikir. Em her heftiyê jî ev boyî zivistanê. Em her hevz zamanê berê em bên mesela gelek da çêkirin. Vê dönemê jî heye. Ey vê heye heye hêj heye. Hêj heye em bîr nakin. Dema tenûr pê dixin helîse çê dikin. Erê wela em nanê bipêjin em helîsa xwe ji eynî hat çê dikin. Dînin dixin em dirê tendûra xwe şevaqê radibin kahvaltiya me hez li helîse ye. Taybetmendiyekî wî heye di serê sibê di taştê de tê xwarin. Ji ber wî yekî ji ber ku di tenûrê de ji êvar de heta sibe dipije zêde giraniya wî jî tine ye. Di nav hev de baş dihele ji ber wî yekî jê re gotine helîse. Ev jî taybetmendiyekî vê xwarinê ye. Niha em ê ji xwe çêkirina wî û tevlîhevkirina wê jî nîşanê we bidin. Lê di serî de em dixwazin malzemeyê xwe bidine naskirin. Tu dikarî ji me re bêjî çi dikeve nava helîsê? Eva dane em dixine tê de qar şimîş dikin, dixine re dîzê qar. Ev ev danê malzemeyê sereke dane. E dane. Danê genimê ye. E genimê. Eva jî nigê da dawaran in mesela serê peze. Serê peze. E. Ser û pê yani. E ser û pê ne. Yalnız nigê dawara zev Qavatliye xweş e. Zev xweş e. Mene hele qarşimişî hev dibe zev xweş e. Zev xweş tê çêkirinê. Wekî dî çi dikeviyê? Wekî çi dikevê xwê dikevê. Xwê heye. Ar arê me li vê heye. Ar jî davêjinê kulme arê xwe jî davêjinê. Ar jî bo çi dikeve? Ar jî bo tîr dibe. Boyî helîsê tîr dibe xweş dibe. Yani hev û du dijî digire. Nav hev dikeve. Û xwê ye. Wekî dî em tiştekî dî naxine. Na em tiştekî naxine. Ava me heye em ê av berdine serî. Mesela pê dîza heska heska xwe du hel. Erê wala em ê jî nîşan bidin ev jî heskekî dîrokî xuya dike kevnare xuya dike. Bi rastî dema em va bernama de ve bernama çêdikin tiştê ku dîrokî ne kevnare ne em dixwazin nîşan bidin. Ev jî heske heskekî darî ye. Berî dar berî dar çin tune bû. Berê ev nê dar hebûn. Ev nê dar hebûn. Rast e. Bav kalê me da ev nê dar hene em jî qulamiş dikin. Tamam em ê jî helîsê qulamiş dikin. Heska dar em ê vê xwarina xwe tevlî hev bikin. Bila ew jî li wir be. Ji ber çi sibeh hatiye xwarin? Ber qaval qawat qawat e mesele. Bi qewet e? Qewat e gidaliye. Yani wê şunda jî havîn nîne. Boy zivistanê ye. Ev em dikarin bêjin xwarina zivistanê. Em dijin xwarina zivistanê. Baş e. Niha ev xwarin di tenûrê de çêdibe. E tendûrê de. Tenûrê de çêdibe nava agir de. E nava agir de çêdibe. Destpêkê em çi dikin? Wî dikarî ji me re behs bikî. Dikarin ez hev da dayînim. Ez çi çêkim hev da dayînim. Ez bo vê eyka mesela çê dikim. Ev dîska me ye, ev jî dîskekî kevnare xuya dike. Dîza me ye. Ya jî yani li her derî xweş peyda nabe ama ez peyda nabe peyda bi qedre yani yani qedrê wî jî heye. Qedrê wala ji qedrê wê zaf zaf e. Em pêşî danê xwe berdinê. Erê pêşî danê xwe berdin. Tamam. Bismillah navê xwe. Dan berî ku bikeve nava helîsê Hewce dike bi pije yan tiştekî bêxna av de. Em dihne cara dikelî cê tendur gur be, tendur yê tendur gur be, tendur dikelî. Hewce nake. Paş hewce nake. Ev ya me nekelandî. Ne ne. Ev nekelandî abi. Tamam. Baş e me danê xwe berda navê. Em em îja goştê xwe dixine nav. Tamam em wan jî hêdî bêxine navê. Bes e ew jî. Ew jî bes e ew jî. Tamam. Piştî wî çi dikeviyê? Piştî wî hinde ari dikevî. Ar dikeviyê. Piştî wî ar dikevî. Di kevçikê de de şika xwe. Kevçik ar besî ye. Kevçik ar besî abi. Tamam. Û xweya wî jemî berdinê. Xweya wî berdinê. Tamam. Niha helîsa me yanî hema bêje hazir e yanî dî mirov dikare ew bike. Ez ava xwe ji berdimê. Ava xwe ji berdimê. Ez ava xwe ji berdimê. Bes ava. Ev ê bes e. Em başê keliya me ava xwe tekrar bidêlek. Tenûrê de av lê ziwa dibe, av lê zêde dikin. Ez ev ê zêde dikim. Em avê tekrar lê zêde dikin. Dikele. Tevlî ev dikin wan? Tevlî ev dikin. Tendurî dikeve tendurî dikele kele dikele di parça parça dibe hestî wî pê ve berdibe. Ew zehmet e. Tevlî hev jî kir. Niha êdî helîsa me hazir e ku here nava tenûrê. Tendurî. Tamam. Belê temaşevanên hêja niha em xwarinekî giran çêdikin, zehmet çêdikin. Wek me got di rojek beriyê de wê bikeve tenûrê. Bi saeta tê de bimîne qederê 12 saeta. Wê bipije û heta sibê em ê îca ji tenûrê derxin. Gavekî dî ji xwe em ê wê jî nîşanê we bidin. Em ê herin ser tenûra xwe û helîsa xwe, dîzika xwe berdine navê. Lê nenêrin ku me helîse wisa bi hêsanî amade kir. Heta ew ser û pê yê dikeve nav xwarinê bê amadekirin gelek dem û zeman derbas dibe. Her wiha dor tê karê din ya zehmet. Ew jî çi ye em li ser tenûrê bibînin. Belê em zivistana Wanê ne ji ber wê yekî Dinya sar e, me jî qapûtê xwe li xwe kir em derketine derve piştî ku me helîsa xwe amade kir li metbexê em hatin ku êja em bêxine nava tenûrê. Em dixine nava tenûrê were berê. Em ê çi çi bikin tiştekî karekî ku em bikin heye yanî. Karê wê em ê îda helîsa xwe me hazir kiriye. Em ê ava xwe berdinê. Tu dikarî nek ji me re behsa tenûrê bikî. Berê we çawa çêdikir yanî we çi dikir we nan çêdikir piştî wî yan jî Berê cêran çi nebû tune bû. Mesela me tendûra xwe vê dixist. Me nanê xwe ser tendûrê çêdikir. Ser tendûrê çêdikir, me xwarin vexwarin ser tendûrê çêdikir. Berê me tendûrê xwe jî çêdikir. Berê tendûrê kerî çi nebûn, yê lêkirî hebûn. Me heriya tendûra çêdikir. Erê. Aha. Xwedê mala min de jî niha tendûr heye. Tendûra Tamîrê nava malê de jî. Nava malê de du li bi dest çêkiriye. Piştî ku we nanê xwe çêkir îdî û xwarina xwe we dêxiste nav wê agirê wê kozê de. Erê wala nava kozê de. Heta sibê pije. Hedîse jî yek ji wan xwarina ye. Erê wala. Ta taybetiya vê agirê wî çi ye? Hûn bi çi agir dikin mesela? Mesela em kermê xwe kêla xwe dadînin. Tendur gur dibe. Em çend darê xwe jî dabîne ser tendur gur dibe. Îde em dîne haseletê mesela dû tê de tune be em dîne haselet. Yani ew agirê wextê buhurî temam bû dibe koz êdî hazir e ji bo ku dîska xwe bê xilabê. Bu dîska xwe dixe tendurî hazir e. Tamam. Belê wek me anî ziman yanî xwarinekî zehmet e û her wiha hinek ked jê re lazim e. Em jî vê kedî didin. Êvareke tariyê em hatin ku em dîza xwe bêxine nava tenûrê îdî em ê li bendê bin heta sibê ku bipije lê belê em wa li bendê nasekinin divê avayî kêm bibe av berdine ser her wiha tevlî hev bibe ji bo ku binî negire zêde. Ew jî karek e. Em ê wê jî di demên pêş de nîşanê we bidin. Niha dîska xwe dikarin bêxine nava tendirê. Em ê dikar. De baş. Kerem kê kamê çi bikin? Dem ê hazir. Ya Allah. Ez dikarim alîkariya te bikim ha? Ez dikarim. Abi ez dikarim. Ya Allah. Aha, eva. Aha. Eva karê me ya abi. Eva bav û kalê me ev îşa kiriye. Em ê jî bikin. Ah, keda tendurî da. Bira tendur gure, bira tendur gure. Gurbe wê baş çê bena. Erê wala gurbe. Hindî gurbe hindî helîseyê xweş çê. Tamam. Hindî gurbe hindî helîseyê rind çê be. Tamam baş. Qapağa devî jî deyne serî. Bira ev da ser. Ji em ê sêlka xwe derê dine ser da. Ska em ê devê tenûrê jî bigirin. Eh em ê devê tendurê jî bigirin. Tamam. Em ê ji saetekî saet nîvekî em ê were devê tendurê xwe bipeçin. Agir didine dorê niha. Eh em agir dene dorê bira heysa me rind bikin. Yani hem binê wî çêbe hem dora wî jî Dora wî çêbe. Tamam. Em ê da boy rabe da. Tamam. Em ê da boy rabe. Niha me dîza xwe avête nava tenûrê îdî qapaxa wî jî em digirin. Tamam. Qapaxa wî jî me girt. Îdî em ê li bendê bin ku bikele, bipije. Heta sihar. Heta şevaqê Car car em ê werin lê binêrin ji bo ku ka çêbiye, çawa çêbiye. Ka terkîbiye. Tamam em ê ya jî ji xwe nîşanê temaşevanê xwe bidin. Niha li benda me bin ev xwarinekî xweş e. Heta sibê em li vir in û em ê serê sibê jî vê xwarinê ji bo we derxin. Ji ber wî yekî hûn jî bi meraq li benda me bin. Piştî me dîzika xwe xist nav tenûrê, pêwîst e heta şeva dereng çend car em bên kontrol bikin. Hem av lê zêde bikin hem car caran xwarina xwe tevlî hev bikin. Belê şev şev jî dirêj in. Erê wele şev dirêj in. Şev dirêj in û mesela heta sibê hûn çi dikin? Xwedê em karê xwe dê berê dêjin, çîrnoka xwe re dêjin, xwe re behsa berê dikin, çûçiktiya xwe dikin. Mesela em issa dibêjin. Em jî li vê derê civiyan e, zar û zêj tev hatine, ew jî meraqa hem meraqa bernamê de ne hem jî ya helîsê de ne. Erê wala. Îca gava dî te ji me re behs dikir te digot wextê ku zemanê berê me wiha dikir wiha dikir îca hin tiştê henekî jî te behs dikir te got em bêjin wextê me dîska xwe dêxistayê Carna em dihatin ne têde bî ne tenê tê hinek behsa wan bikî ji me re. Em mesele tendur nan dibetin mesele diçûn kele danîn mesele kelê pez danîn nigê dara danîn dixistine tendurê dihîştin diçûn digon dihatin cîza tendur tev didan mesele ka keliya ne keliya teyîs hinek bibirana birçî bûna dixwarin lê dijî digotin bûne siharê em ê taştê şevaqê xwe re bixwin. Dihatin şevaqê dirênîn pîlê dirênin dîska wana tendurê de av tê de heye. Yê ber zeviya de yê ber zeviya bûn onca bûn çi mesele şev diçûn. Şev kî ji xwe re birçî bû dihat Erê wala şev birçî bûya kîjan birçî bûya dihat dîska xwe tendurê de dixist dixiste nirê legana xwe senga xwe hilda diçû. Nanê xwe valda diçû. Baş e boşî Erê wala derê tendurê vekirî bû, derê malê vekirî bû, derê teşta nîn vekirî bû. Xwe ev xwarin gelek tê bi zehfî tê çêkirin. Erê wala zehfî tê çêkirin. Gerek e malî tenê nexwin hem mirov karibe bide der cînar erê wala der cînar helîse mesele em gazî mesele me îro tu helîsa xwe kiriye tendurê em ê siharê rabin gazî der cînara der cînar jî me civiyane em jî niha qelebalix in. Cînar in. Şev dirêj e. Şev dirêj in. Divê mirov hinek çîroka bêje ji hev re hinekî behsa zemanê berê bike em jî xeber bidin ji xwe. Birayê me jî li ba me navê te çi ye? Navê me Elîcan Meret. Elîcan. Elîcan dibên de dengê Elîcan gelek xweş e me jî ji ber yekî me got ka li kî dê ye bila were ji me re stranekî bêje yan jî dengbêjiyekî bêje. Serhedê Şafîkî bêje. Were lê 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 macirê Wele te çav reşê lê lê birîn girê Wele qîza diya lê lê dil gawirê Xwezila tu ji min re bibay dîreka nava vê çadirê Xwezila tu ji min re bibay dîreka nava vê çadirê Lê macirê mala nibar kir lê lê koçmer kir Wey ma cina dilê min xemilan lê lê gazî pê kir Nizanim dilê min mîna lêvê pûşê payzê Dema agir berda dema agir pê ket Ax lê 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 macirê Wele te çav reşê lê lê birîn girê Wele qîza diya lê lê dil gawirê Xwezila tu ji min re bibay dîreka nava vê çadirê Xwezila tu ji min re bibay dîreka navê çadirê. Saet xweş, saet xweş. Em spas dikin. Biraz spas. Me dengbêjî dest pê kir em dixwazin dewam bikin. Xortekî dî jî li vê derê li ba me ye ka tu were nêzîkê min bibe. Navê te çi ye? Navê min Emer e. Emer. Dibên dengê Emer jî xweş e. Rast e? Tu çi dibêjî? Çi kîja stranî xweş dibêjî? Ez xewnê şeva. Xewnê şeva. Ê şev e jî ji xwe. Ka xewnê şeva ji me re bêje. Di tariya şeva reş de min dî xwe ya bû. Carek nîrî dûr keniya dîsa winda bû. Di tariya şeva reş de min dî xweya bû. Carek nîrî dûr keniya dîsa winda bû. Li pey ketim min nezanî xewna şevîn bû, xewna şevên bû. Bavê min çû ax negehîştimê xewna şevên bû. Sekinî bû forsa berê dest bi kêlek kir. Tu dibî dikşand şapqe serî kalbûn hêlek. Van her du dengxweşa me birin demên berê û dilzîziyek xistin nava me. Her wiha bûn wesîle ku şeva me yê li vê gundê gelek xweş derbas bibe. Tu dibî dikşand şapqe serî kalbûn hêlek kir. Li pey ketim min ezanî xewna şevên bû, xewna şevên bû. Bavê min çû ax negehîştimê xewna şevên bû. Piştî sohbeta li ser tenûrê em şewbêrka xwe li oda mêvana berdewam dikin. Der û cîran jî li me civiyane û şeva me bi rengê şahiyek derbas dibe. Piştî wê şeva dirêj vaye roj li me hilat. Niha em di meraqê de ne ka gelo helîsa me çawa çêbûye. Belê şev derbas bû, sibeha zû ye, em hatin ser tenûra xwe. Êdî em hêvî dikin ku helîsa me amade be. Niha dayika Henîfe li cem me ye, êdî em ê derxin ne? Em ê em ê îdi hazir kir. Piştî şevekî sax derbas bû, serê sibê êdî em ê derêxin. İnşallah xweş çêbî. Erê wele xweş çêbî abi. Şêvar da Em wa hêvî dikin, hêvar da me tevdî hev dikin em diçûn û dihatin. Gerek zehmetiya me tiştek xweş derkeve. Erê wele. Êdî bak kerem ke em derxin. Ya Allah navê Xwedê. Em biya hildin bi ser. Belê va me helîsa xwe derxist bi rastî jî hema bêje heliya ye zêdeyî 12 saeta di tenûrê de ye di nav agir de di nav kozê de dipije. Tu çi dibêjî çêbûye helîsa me? Xweş helîsa me çêbûye serê siharê ye em ê biherin êdî bermane kin bixwin bidexne tabaxa em ê hazlamiş kin. Em ê hazir bikin û bixwin êdî. Êdî hazir kin bixwin. Tamam. Temaşevanên hêja me her tiştê wî wek zemanê berê me kir êdî dora xwarinê ye. Em jî êdî em ê helîsa xwe bibin herin. Me helîse ji tenûrê derxist, niha dor hat ku em taştêya xwe bixwin. Dîzika ku me ji tenûrê derxistiye em ber bi malê ve dibin. Me gazî cîranên ku ji xew rabûne jî kir û em li dora sifreya xwe civiyan. Helîsa me jî vaye tê ser sifreyê. Piştî ewqas zor û zehmetî em digihêjin mirad û meqsedê xwe. Belê, me helîsa xwe ji tenûrê derxist, em anîn, em hatin ser sifra xwe ku em vê dî taştê bixwin. Niha ji xeynî helîsê hin tiştê xwezayî jî li vir amade ne, penîr li vê dirê navdar e wek hûn zanin. Dîsa hêke û zeytûne û firing, bacan û xiyarin me tevî daniye lê belê Xwarina me ya sereke helîse ye. Em jî li bendê ne ku dayika Henîfe ji me re êdî helîse jî derxe ji nava dîzikê. Dê kerem ke. Rojî can be bira. Ev ya seriyê peze ne? Serê peze. Tamam. De ka werin em carekî din temaşe bikin da ku me vê xwarina kevnar çawa çêkir. Di serî de em danê xwe dixin nava dîzikê. Paşî ser û pêyê ku berê hatine hazirkirin em tevlî dikin. Kevçiyek ar berdidin ser û xwêya xwe tevlî dikin. Piştî me ava wê jî berda ser helîsa me ji bo çûna tenûrê amade ye. Piştî zêdeyî 12 saeta di tenûrê de dimîne serê sibê em helîsa xwe ji tenûrê derdixin. Herî dawî em rûnê nîvişkê jî li ser dikin. Helîsa me ji bo xwarinê amade ye. Temaşevanên hêja ev xwarina ku ji dove em li bendê ne ji êvarî de me xistî nava tenûrê û derketiye niha me dest bi xwarina jî bikin. Wek me anîbû ziman serê siba piştî ji tenûrê tê derxistin tê xwarin. Xwarinekî bi qewet e ji ber wî yekî serê siba ku milet dixwe êdî derdikeve îş û karê xwe dikin. Em ê jî niha xwarina xwe bixwin, helîsa xwe bixwin û dest bi karê xwe dîsa bikin. Û bi rastî li vê derê, li vê gundê em gelek kêfxweş bûn. Me vê xwarinê hem çêkir hem anî ser ekranên we ji ber ku kulturekî, çandekî xwarinê li vê herêmê heye. Ev jî yek ji wan e. Û em dixwazin hem nîşanê we bidin hem jî ji bo pêşerojê be mînak her kes bibîne kar be vî yekî çêke. Helîse em ê bi hev re dest pê bikin bixwin lê belê em xatirê xwe jî hêdî hêdî bixwazin em li tamayî binêrin ka kerem bikin. Li Wanê me gelek xwarinên xweş û kevnar dîtin. Helîse jî yek ji van xwarina bû. Aliyê wî yê herî xweş jî hem em bûn şahidê jiyana vê gundê hem jî em bûn mêvanê şewbêrka mirovên bedew. Li gundê Êremêrê me demek xweş derbas kir. Belê me tama helîsa xwe jî nêrî gelek xweş bû. Derûcînar jî û xwe yên malê jî li cem me ne em spas dikin ji bo wê jî. Her wiha spasiya mezin ji bo te. Xwedê ji te razî be. Siwe saet be. Zehmetî kişand berde. Siwe saet be bira. Siwe saet be. Belê temaşevanên hêja em li Payîzava li gundê Êremêrê bûn. Li vê derê me ji we re helîse çêkir. Heta bernameyekî dî bimîn di xêr û xweşiyê de niha em dest bi xwarina xwe dikin. Bi xwestina xatirê xwe em carek din bi bîra we bêxin ku hûn dikarin me li ser medya civakî jî bişopînin û nêrînên xwe bi me re parve bikin.